Di demekê de ku welatê Amerîka opozisyona Sûriyê bo pêşeroja wî welatî girîng dibîne û li hember wê welatê Rûsya jî Kurda bê alî dibîne li hember hikûmeta Demişqê, doza Kurd li Sûriya bûye tenê dozek ku her du hikûmetên Washington û Moskoyê heta niha li ser wê li hev kirine. Ji aliyê din ve Tirkiye hişdarî dide her du welatê Emrîka û Rûsya li ser yarmetîdan bi şervanên YPG'ê û ew hêzên Kurdî ku li Sûriya li dijî çekdarên DAIŞ'ê şer dikin. Hevdem Wezareta Derve ya Tirkiye her du balyozê Emrîka û Rûsya gazî kir û nêrîna hikûmeta Enqerê li ser vê mijarê giheştand guhê wan. Beriya niha Ehmed Davutoglu Serokwezîrê Tirkiye gotibû peywendiyên baş navbera pkk û YPG'ê de hene û ji ber wê em rê naden çi alîkarî bigehe destê YPG'ê. Ev di demekê de Wezareta Berevaniya Amerîka ragihandibû, nêzîkî 50 ton çek û teqemenî bo hêzên Kurdî û çend grûpên dî bi rêka balafir gihandiye destê wan. Heftiya çûyî Mîxaîl Bogdanov, şandeyê taybetiyê Serokê Rûsya digel Salih Muslim, Serokê Parta Yekitiya Demokratîk, PYD, civiyabû. Dewleta Turk li pêşveçûnê şervanên Kurd li bakurê Sûriya ditirse û bi nêrîna wan girtina nêzîkî 900 kîlometr li navçeyên sînorî di navbera Tirkiye û Sûriya rewşa Kurdên Bakur aloztir dike û eger heye ew çek bikevin destê gerîlayên PKK'ê. Li hemberî wî Salih Muslim têks dike ew çekên ku gihiştiye destê wan yê li hemberî DAIŞ'ê bikar bînin û xêncî Rojavayê Kurdistanê çi ciyê din nahête bikaranîn û daxwaz li desthilatdarên Enqerê kir ku dest ji siyaseta dijminatiyê berden. Her li ser wê mijarê peywîdarê Wezareta Derve ya Amerîka ragihand, Her çende ji dilgiraniya Turka li ser yarmetîdana şervanên YPG'ê agadar e, lê em dirêjî bi alîkariya wan hêzan bikin ku li dijî çekdarên DAIŞ'ê şer dikin. Bi nêrîna hindek ji çavdêran alîkariya Rûsya bo hêzên Kurdî heta vê gawê ye ku li dijî Sipaha Beşar Esed şer nekin.